Unite heft Sew û şewqa wî. Tê gotin ku sayek pariyekî goştî dibîne û dixe devê xwe. Dixwaze wî pariyê goştî bibe malê de ku bi kêfa dilê xwe li wir bixwe. Di rê de rastî cûyekî avê tê ku divê di serê ra derbas bibe. Dibîne ku di ser cûyê re depek hatiye raxistin û bûye bazik û divê bide ser wî bazikê û derbasî aliyê din bibe. Dema dide li ser depê li ava dibin xwe de dinêre û di nav avê de teyîsîn û şewqa xwe dibîne. Lê ji wî weyeqey ew şewq sayekî dî ye ku di dev de pariyek goşt heye. Biryar dide ku êrîş bike û wî pariyê goştî jî ji bo xwe jê bistîne. Hema demildest xwe çip diavêje li nav cûyê û devê xwe vedike. Çawa devê xwe vedike, goştê di dev de jî dikeve nav avê û winda dibe û diçe. Piştî hingê sa dibîne ku ne sayekî dî hebû ne jî pariyê goştê wî di devê de maye. Dihizire ku çawnetêriya wî jê re bû xirabî. Poşmanî jî êdî bêfeyde bû.